ئامادەکاریان بلەز ئەنکۆل ئەنقەرێتێن کرن و داخوایانیان بێ ڕاوەستان ji ber pirsên Tirk ji bo danûstandin li gel Şamê û asayîkirina pêwendiyan bi navbênkariya Rûsyayê hiştine zengilê tirsê li nav hemû aliyên Sûrî bêlêdan. Herî bêhtir opozîsyona Sûrî ya girêdayî Tirkiye û rêveberiya Xweser bi Meshedê û Heshedê ve ji prosesa nêzîkbûna Şam û Enqerê dilgiranin. Aliyên rêveberiya Xweser pişta xwe bi hebûna hêzên Amerîkayê li herêmê germ dikin. Dr. Rizgar Qasim, serokê tevgera nûjen a Kurdistanî û nûnerê Meshedê li Almanyayê, ji tora medyayî ya Rûdawê re got armanca sereke ya vê nêzîkbûnê doza Kurd û rêveberiya Xweser e, lê ev armanc dêserî negire. Em duê bexweriyê dene hek wê ev planê wan daniye Sûriye û Tirkiye û Rûsa wê bi ser nekeve ji ber hebûna Amerîka di navçeyê de hebûnek stratêjiyê wê ji wir dernekeve hek ne ji hebûna Amerîka ba bêguman wê zû di Tirka jî û rejîmê jî rejîma Sûriyê wê zû di êrişî navçeya me kiriban lê ew hebûnek stratêjî nerîna me de wê nikaribin bi ser kevin. Nûnerê Meshedê li Almanyayê got jî nêzîkbûna Tirkiye û Sûriye ji hev li ser asta stratejîk dikeve xizmeta pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Derîna me de ev hevdîtinê wan û nêzîkbûna rejîma Tirkiye û Sûriye bi hev re li ser asta stratêjî ya dûr dikeve xizmeta pirsa Sûriye û gelên Sûriye bi giştî û bi taybet jî dikeve xizmeta pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê jî em di wê ji ber çima em vê yekê dibêjin tekezbîna me ji vê yekê re ji ber îro Amerîka stratîja wê di mantêxê de dû dirêj e armanc li wê hene ne tenê Amerîkayê koalîsyona navdewletî berfireh li dij hebûna vê rejîmê yê û li dij kiryarên û siyaseta Erdogan jî ji alîkî dike. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu işkere kiriye ku di naverasta vê mehê de dê bi beşdariya Lavrov li gel heftayê xwe yê Sûrî Fêsal Miqdad bicive. Heta niha Wezareta Derveya Sûriyê ti daxuyanî di vê derbarê de nedaye. Hüseyin Umer, Rûdaw.